Navê min bes e, bi navê Xwedê te kezeba xwe pert ba. Ev sêrê sê roja te qûnavê kilamê girtî tu bernavê. Ma te xêr li nav. Adam girer tutmuyor Adam girer. Ha ha, roma xeytek neyê te. Wê derê bê pasaport derbas be. Oğlum wedo, kir mewtê? Hema tu mewt. Ez bir gotom. Erê. Wer bino. Germ bike. Bela ser canê bê baba xerab bike. Gelê dêne baqil, li min guhdar bikin. Belediya me ji bo wan xizmetek mirov karaniye. Ji bo vê yekê hûn jî layekî vî karî bin. Piştî hefta bê wê serokê şaredariyê wê were ew vê desta qutsal veke. Yaşasın amca kardeşi. Navê wî navê te çi bû? Keno. Navê wî Keno ye. Ev bi xwe mirovekî layik e. Mala dîna cihê dînavenda demokrasiyê. Ez bi qurbana serê we. Alîkariyê bi min re bikin. Ev zebaniye ku niha davêtin vira, ew bi xwe ajanê. Ma were simbêlê wî meze nekir. Simbêlê wî wek simbêlê pisîka di nav guyê xwe de qemiriyê. Ew hebe wê wê wê. Oğlum, çima li min tine ajanê? Yanî sîxur. Sîxur? Sîxur? Xur xurreyê pîs. Guhê xwe bergirî li me guhdar dike. Ya din jî ji bo vekirina mala dînan a şaredariyê. Ji bo wê rojê gerek em bernameyê çêkin, bernameyeke çêkin. Hûn qebûl dikin? Qebûl! Qebûl! Hema hûn bixwazin. Ev ê mero aciz neke. Zû te jê re mahkum bixwî. Çi bixwî? Çû mirin. Aciz nebe bavê me em ê bixwînin. Kurê kerê. Kûçik lawê kûçik. Navê te çi bû secera xwe ji me re bibêje. Ez nabêjim. Oğlum. Bine. Ez ê te bikim ciger kebaba. Wek camêra. Secera xwe ji me camêra re xwî. Zû. Hûn giştî kiş bin û li min guhdar bikin. Lê em mirovî demokrat in. Te ji ber wê yekê bi lez secera xwe ji van camêr kurê camêra bixwî. Yana dosya te li ber min e û jiyana te di nav van her du lêvê min ê pîroz de ye. Tu zanî, dixwazim qerara xwe bidim. Wer kiro wer, wer bibise hebe. Ê na na ez ê bixwînim. Ê pîçoxî pîs. Kê dîk di tawê dît ne? Navê min Keno ye. Navê bavê min jî Silêmanê Ûreş e. Ez di sala xela a yekemî de hatime dinyayê. Li gor diya min digot wexta Xwedê ez dabûm mişmiş nuh zer dibûm. Gundîno malîno li me guhdarî bikin. Mehkemekirina kurê Eyşoka Postpelixê Silêmanê Rûreş dest pê kir. Kenoyê kurê Eyşoka Postpelixê û Silêmanê Rûreş sala xela yekemî de. Dema mişmiş nuh ser bû jayka xwe kir. Ew bi xwe sîxur in. Rast goz bin. Ez dim serî. Dilê Xwedêkî we do te li ku xwend? Min li zaningeha Çînê xwendiye. Bi cirrîne çî jî rê derewa. Law Remo ma qey wê carekî karê te neke dadgehê. Tê xwe ji van destê min çawa xilas kir? Hop oxlim hop biaqil nebe. Ma te nedigot min bikim mirovekî bilind, aşter meqamekî herî bilind. Kê yî an jî ê kijan dewletê yî? Ê kê can? Hak pîran, sîxur, hebe hebe ê mala Silêmanê Dilikul e. Silêmanê Dilikul ji fesadiyê pir hez dikin û ji serokê şaredarê jî hez nakin. Naxwazin bi ser kevin. Ew jî layîq in. Yanî layîq. Ê eger ez kurê Eşoka Xosbilixî bim. jî kurê Nûra Kor î. Kes nema ku tirî navê diya te oxlim. Tişta min oxlim. Erê. Erê oxlim erê. Ne bizaqînim. Ez de distê xwe fetînim. Xwe bidim. Ho, ho, bêxwe, hûn bide xebatê min. Neheq e? Gava merûj dayika xwe gê got dabê ji xelkî ji dayika min re got dabê. Tu ji dayika xwe hez dikir, ji dayika xwe gê got nayê bê. Go! Rast ez bêjim. Biborî. Kerem kir. Rabe piya. Jê min ser piya be. Te vî kûçik barî bak. Tu qala çi dikin? Ama evet. De bi lez vekin dirê Swêdî ve binî derxin. Natirsin. Hûn ji ewdan jî fedî nakin. Û ew û ew daliqanda wê roja heqiyê li cem Rebbê alemê çi bersiv bida? Nabe bavê min, nabe. Şertê wan jî bi cih bînin û paşê wî daliqînin. Yan wan dime ku ew camê nizanibe destmêja ğuslê bike. Xanime guhdar bikin. Ez diçim. Ji niha pê ve mehkemekirin û cezakirin qedexe ye. Ê têkeve nav tevgerê xwarî ez wan bavim ji derve. Baş e, min ji we bawer kir. Vê carê we da xatirê xeletê. Te bas çû. Ji bo çi hûn ê rakevin? Ne rakevin, heyra rawestî yanî rehet be. Lê bawerê gerek mirov bi ber bikeve. Gerek mirov ji dînê xwe dernekeve. Subhanallah, subhanallah. Kakawan, xwezil xwe, çi? Ew bi izna Rebbê alemê û bi xêra ilmê min îro gihaştine merteba xwe. Lê îro jî ez avêtime nava va dîna. Ji min re dibêjin tu ji rê derketî û tu xiriyayî. Ew kesê ku derewa dike hema bila ker bike. Amîn. Na heya, haşa ku ez dêrikî bim. Yê dêrikî ye hema bila ker bike. Uslûb, uslûb, ew çi ye? Şêrî ye, şoran tirş e. Yanî bi edeb. Kê bêedebî kiriye heyran? Kê bêedebî kiriye hema bila. Kuro, ja payîzan tîj bo xeberên te? Hinekî baqil bin. Ya na na, ew riya tê belek melek ez ê biqusînim û te bikim wek xosta were gule. Di nava we de melle an jî feqî hene yan na? Amîn. Bit. Tefekî me. Kuro tu mîna feqî yanî tu ne feqî yî. Kî? Ez? Heta niha ez sîxur bûm ca dibûm feqî. Ez çi derdê bê dermanê? Deja ro vî derdî safî bikin ha. Heta niha hemş xwedê jê tune bû. Çi organîzasyonê wisa li mewlûd nayê xwendin bavê min. Xwedê be bila mîna Çemê Firatê astengî. Ku serokê şaredariyê dengê min biecibîne, heyla quzzer quz! Mekan super star. Xwedê zî ji min menajerê te. Mîna Ahmet Sağ, paşiyê me dawetî Newroza jî kir. A Amedê nebî jî em nayên ha. Ê wele ê wek te nebe Newroza jî nabe. Ev yê simbêlî bû Ramo. Ev yê simbê ji min bî. Ev yê simbê ji te bî. Ev yê simbê ji min bî. Pir kêfa min simbêla tê. Dursun maç. Dursun zêde deqên war sesan. Şeref lê were. Bro wê bîrî la bi ber tayê tol ke derxîne. Ez ê wan bîr tê were. Ama va yek min dî. Belkê were ha. Ay dil dilê xwe saetî. Ela wî. bikin. Ez de çûyim xerîta xwe dîtim ne tu war tu war. Ez çend hew qîskan jî bînim. Protokolê bela min jî yek werin, bela we. Wana yekê bîn kuro. Nevê, nevê. Ey de her kuşî ê kurdo murdo bî. Xwezga ben nakî me diray. Hatûn nî were zani bira qizxin la namûs. Mam ya xatûn. Mam ya lawik la. Destî bira qizxin la qey. Soro. Awa xwedê li yekî hela raşte li xwe qisma. Hela ez bibînim la. Balkura pîr. Erê manaya. Ma xwe ما يك اكي ورش فراتي لو ما او zaten evvel bak. Xwazî bila bexwe, ê nexwazî bila be nexwe. Wedat be, ji bo min şîşeyek şarab can. Bila midyadê be. He, bila midyadê be. Şahidê rovî tirya rovî. Karê we çîna û karê we ma tu neş dêrkeyî. Terikînê kuremele. Ma te ne ku dijmin qesetekê derbe. Ma xerab, tu defa fikrê xwe bernedî. Ê çawa qesetekê ji xwe derbe? Nabe ne? Ne xwedê nabe. Ew wela xwe xewar newa te jî lo. Ciwanê me îro li hemû mehewyanê. Ez vê zê tu qed heva xwe, ez ê vê zê tu şûşa xwe, tu vê na araq nekeve, nekete. We nekeve, kura binivîsî şeş qase bîra. هلا بيجوتي يو Baroş, sık baroş, sık baroş. Hela, evan bakır. انت ما جبنا لو كفي بابا يا Bebas, bevan abrek bavê mi? Drone mi dövşi? Wek Almancı ya. Almanya. Bebas, bevan nexwe fediye bavê mi? هلا بس هذا ما نبي شيء شو انا بيب يا ما انت بعدك باكي انت لو مش هات ما نحن كيلو Hela tişwî, Ez gunde çayê reşim qurban. Lê tişwî. ez jî Erganî. Çend û pênc deqiqe ji were sekinî. Ez mirovekî berpirsiyariya xwe dizanim. Îca safî bikin. Ez bêjikek jî dixeyt û ez bêjikek jî dixeyt. Nizam ê çi xwediyê serê xwe kin. Ez te guhdarî dikim. Dekat esmer çi amade kirî? Bila camê jî pê behsin. Ji bo pêşkeşiyê. Belê, Xwediyê me ne çi amade kirin, xwe ji we re dibêjim. kerem kir. Kîjan kamera qeydê dê? Belê. Gelî temaşevanên birêz û rûmet, ez di serî dixwazim silavê xwe li apê xwe û li cîrana wî çavşîn bikim. Apê min. Bila tu baş zanibe Sîna jî heyrana wan çavên jîn im. Paşê jî silavê xwe li amojina xwe û li mala Xalê Xelîl dikim. Xalê Xelîl. Engel mî dur bûnî, eşqiyanî, meşqiyanî, bê destûra tu sebeb qetandî. Zerda min ez bi terim û dê eşqiyanî, meşqiyanî, bi benim kar çiya bira bêjî. Aşiq min fehm bikin hişk halê min, hez dikim heyatê tek nakim tek tek. Ez bikim tu zanî. Dînim çavê reş dînim bi şewtê mirovayê bişewtînim ez bikim tu zanî ez bikim tu zanî. Hatina we dixwazim û her hûn her bijîn û her bijîn. Laş xwe li kefkefa devê wan sere lo. Kemre! Ez piçkê heyecanlî. Tu bi xêr hatî xwişka min. Came, gelo ê tu ji nav wan hat ew jî rehet bû. Ev xalê me Elî li Almanyayê te ew dît an na? Arelo, li rebena Xwedê ji ku xalê te Elî bû? Çawa nas nake? Welleh li weletkî bigota Eliyê Qelê her kesî ew nas dikir. Caka wî jî bênamûs bû be em nizanin. Mela, Ho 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 Kîre, dîre, ho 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 kîre, dîre, ho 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 kîre, dîre. Kurdinem. Melemê, Subhanallah! Ez mirovekî laîsîst im. Ez jî dîn im. Ez jî evîndar im. Bele. Ez jî Kurd im. Ez Türk im. Xaldîkê tu bi mêrî an na? Belê ez bi mêr im. Niha mêrê te li ku ye? Ez nizanim kîzan cehennemê ye. Niha ji bo te were dibêje. Tev ji mêrê xwe berde. Çima? Em jî tev jina xwe yî dawîn berda. Çawa ya dawîn? Ma çend jinê te hene? Çar heb tenê hebûn û her çar jî rehmet kir. Tu meşa wan çi bû? E wela a ewilî. Bismillah. Em xarwê mehrê betal bikin. Fetwa wê heye kul me genim bavê ber mirîşka qetiya. Li mêjiyê xwe dide. Baş ma. Me digot qey we navê hezkirinê ji bîra kirî. Em dej vê pirsê berdin, pirseke din e. Navê boyaxê. Lê nênûkên te boyax in. Berê boyaxê çima pirsê? Ya dê Xwedê min nizanî. Çi nizanî bû Remo? Gelo sofiyê wan were bin wê dahfikê wan çawa bin? Orta riya wan û mala me deh metrê jî tune ye. Ji ku ber mala we derbas dibe? Dêrê kurê kirê riya îpekê diçe ku? Diçe ku? Diçe dêrikê. Ê riya dêrikê jî ber mala me derbas dibe. Erê çawa be? Ew jî niha dimîne. Ê şaredar ji bo çar zikir be. Ji ber wiha dikin. Çawa be? Divê malek ava kirine û li wan jî propaganda bikin. Ji xwe ev gel çi dibêje dibe propaganda. Baba ez şo, bibê nav propagandayê. Min got çi? Min tişt negot. Belê mele, tu dixwazî tu tiştekî bibêjî, tu nabêjî. Çi di bin zimanê te de heyî bêj. Min got wexta şaredar jî xwe wek dîna bikira. Îro ew ji me hat girtin. Şaredar jî? Ma, ma tu ne dîni mele? Na hevalo, ez ne dînim. Ez mirovekî baqil im. Vê gavê jî hişê min li serê min e. Ê vê gava ji bo çi te got dîni mele? Min dît kî fikr û ramanên xwe tîne ziman, yan lêdanê dixwe yan jî dikeve zindanan. Min got fikra herî rast mirov xwe li dîtiyê tîne. Tu rast dibêjî mele. Tu rast dibêjî. Ez jî rastiyê bibêjim. Rastiya çi? Pirsgirêka min jî wisa bû mele. Avana hemû şûna lêdanê bo min xwarî ye. Min jî got a herî baş mere xwe dîn rê bide. Îro roj dîna xweş e. Bivê çi nevê çi kes wan tiştekî nabêje. Tu rast dibêjî hevalo. Bibê çi nebêjî çi. Dîn e. Ê wela te got dîn e. Lê ji bo çi te got ez melle me? Min got îro roj ji melar xweş e. Çawa bikin çilo bikin giş seydayî. Tişkî din tune yî. Bira heqek simêlê te jî hebe tu kes wek te qîmet tune. Ji ber vê min got ez melle me. Siz deli olmadığınızı söylediniz. Yoksa ben mi yanlış anladım? Erê, em ne dînin? Ka te bi kurdî nizanîbû? Ma ez çawa bi kurdî nizanim? Ez kurdekî bi rûmet im. Kurdê bi rûmet. Heta do te nedigot kurd im. Te xwe li kurditiyê nedikir xwedî. Min digot qey hemû mirov ser xwe çûne. Zimanê xwe û rûmeta xwe ji bîr kirine. Her kê li dû pêda xwe direve. Xayînekî ji êdin tune ye. Kî mirî kî mayî ne xema wan e. Her kê li xwe difikire. Lê belê min hevalê wek we dîtin. Min mirovê werê dîtin. Min got îja dem dema yekîtiyê ye. Bi rêz û bi rûmet di seriya her tiştî de em divên û bi xêr hatin û ser sera û ser çavan hatin. Min îro roja zimanê dayikê yî. Ji ber vê yekê me dixwest em îro wele min li destê xwe jî nivîsa min ji hevalan got min got ala vê bi suryanî çawa tê nivîsandin bi erebî çawa yî bi tirkî em karin ji wer bên û hoş geldiniz ji bo roja zimanê dayikê yî lê belê vana min ezber nekir çiqasî min lê nêrî jî nekete şê min biborînin lê ji ber vê yekê ez bawer im ez Hevalên me bernamak wan heyî ji bo sertîfîkayên ê zimanê kurdî bidin hevala. Ez peyvê zêde dirêj nakim. Ji ber vê yekê em sipasiyê xwe dişînin ji Eğitim Sen a Şaxa Midyatê em sipasiyê xwe ji wan re dişînin. Em çepika xurt ji bo wan dixwazin.